Beşek ji welatiyên pênc gundên devera Sûrçiyan li qezaya Akrê, xirvebûnek li ser nebûn û kêmiya xizmetguzariyan bi taybetî xirabiya rêka hatinûçûnê encam dan. Riya me 18 kîlometre e heta gete ser cade qîr çir qîr taw niye xir xor e korçê zoriyê tê dane trumbêl xir hasê bin em telebey ne xir roje çîne mektebe kerate hasê bîn nîve roje nageyne dewama xwe gaybe bîn Hokarê wê xirabiya cadê ye. Çendîn car hikûmetê we gote û dê çêkein çiyan nekiriye. Em çend dawakarê ke arasteyê hikûmetê kir ev dawakarê çênûke nîne, ev dawakarê qedîm in. Yanî bêje 21 sal em ev dawakariya rane hikûmetê kidîne bes bê mifa bûyîn yanî çi şol bo me nekirîne ta nûke. Yek li dawakariyê me ew e ke şarê me bête qêrtawkirdin û her wiha taze cenabê me dî nehiya me dît lêre he gotî Bo hingo me pê çi nabît qêrkein. Baş e bo cî dîke me bînîn navçî dîke me dibînîn tê de qêrkirin bes yê me nayê tê qêrkirin. 18 kîlometre cadê ne. Ava 21 sala abê ne me dê li bongo çêkên hawro ne sibey hawro ne sibey hawro ne sibey. Ava me dî nehya şeşê bête nehya me abê hawro ne sibey li bongo çêkên. Rêveberê Nahya Bicil dibêje, wan biryar daye ku rêka van pênc gundan bête bi nûjenkirin Lê di niha de di şanê wan de nîne ew vê rêkê qêr bikin. Ew rêke jî berî çend saleke hatiye bo dirustkirinê û debil dirêsî hate deynandinê nehate qêrkirinê çiku rêkeka dîr e û ya gundan e û rêkeka piçekî ya nexweş e jî. Belê ew rêke ya ji kar keftî. Wextê ji kar keftiye daxwaziya xelkê jî ew bî ku vê rêkê em bo bo qêr bikin. Belê tu dizanî zirûfên me hikûmetê û qeyrana aborî ev van wexta de nayêne qêrkirinê. Me ji li wêrê gel gundiya me wekî dibêjin Sozek daye wa sozeka çi ya werwextî ku sexbîriyek lê bête kirinê li gel cihetê peywendiyar bên axiftinê û rêveberiya rêk û pira harîkariyê bikit ku hindek aliyatan bibine wêrê bo bête sexbîrkirinê. Welatiyên van gundan dibêjin ew li hemî xizmetguzariyên destpêkê dibebeşin û aliyên berpirs xwe li daxwaziyên wan nakene xwedan û eger ev daxwaze jî di demekê zû de nehêne çarekirin ew dê berdewam bin li ser xirvebûnên xwe. Dilbirîn Xazî, Kursat News, Akrê.